Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Û van temaşevanê me hevalê me ku selam dana min ji wan re dibêjin we aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Terkan, Terkan. Kamila hevalê Terkan were. Mele selam aleyk. Aleyküm selam. Mele evî tişta merak dikim. Di dînê İslamê de. Di dînê İslamê de milliyetçilik heye tune. Ka milliyetçilik çi ye wê ewilî ji min re bêje. Yani ırkçılık. Mele ırkê xwe ırkê insan wa bigire. Irqçılık çi ye? Yani mele nesla xwe mesela bê Dengê te qut bû. Dengê te nehat. Dengê te nayê. Min got Tu zanî irqçılık çi ye? Dengê te nayê. Min got kî Ha. Min got kî mesela me ebim ez Kurd im ya da ez Tirk im ya da Ereb im ya da Çerkez im ya da Laz im ya da Yahudî im. Ez ırqê xwe min mileta xwe ser bütün insanê re bigirim ırkçılık ev ya. Ha. Yani tu bê ez Kurd im. Nabê irqçılık lê got tu bê Kurd ji wayedî çêtir in. Tu Kurdîtiya xwe ser Tirka û Ereba re bikê bû irqçılık ne wilo. Lê got nebêjim Erê du Kurdîtiya min ji Tirka çêtir e ez bê ez Kurd im ew nabê irqçılık ne wilo. Na bize Tamam. mele mele He. mele. Belê belê dengê te tê. Hedîskî pêxember heye. Hedîsa pêxember heye. Hedîsa pêxember divê kî însan kî eslê xwe înkar bike ji umeta min nin in. Na na wilo negotiye na na negotiye. Bise bise gotî kî însan kî eslê xwe înkar Na na bike ji gotina ke wilo nîne. Bise vayê tê me ez tê me ji ta bibêjim açix bikim. Mel gotî ji nis umeta min nin in. Gotî kî însan kî eslê xwe ji ser miletê gişî re bigire ew jî ji umeta min in. Pega tamam ez ê vê meselê ez ê ji te re safî kim tamam. Tamam baş Tamam. Aferin fırsata xweş e. Tamam. İslamê de milliyetçilik, ırkçılık, asabiyet, nîjadperestî heye an nîne? Di İslamê de nîjadperestî, ırkçılık, asabiyet, milliyetçilik tune ye. Haram e, guneh e. De êdî milliyetçilik, asabiyet, ırkçîtî, nîjadperestî çi tişt e? Nîjadperestî ev e. Miletê te, aqrebayê te, eşîra te, gundiyê te, birayê te, xweyê te a neheq jî bin, a zalim jî bin, got tu ser ware werê, tu terefê wan bigirê, eva bû milliyetçilik, bû ırkçilik, bû asabiyet. Welew neheq jî bê tu sere werê. Yaw çima tu sere tê? Wele ji bo ku ê min e, aqrebayê min e, xweyê min e, eşîra min e, ji miletê min e, ji gelê min e, ez ser wî re têm. Ê ê neheq e jî, zalim e jî tu bê min ne tijê de. Zalim jî be ez ê sere werim. Ev bû milliyetçilik. Lê wadê ku î mafdar bê, mezlûm bê, î heqlî bê tu sere werê, ew nebû minyetçilik. Yekî kurd ku bê ez kurd im, kurdîtiya xwe bide nîşandan, dawa zimanê xwe bike, ev nebû minyetçilik, ne ırkçîtî ye û ne asabiyet e, ne nîjadperestî ye. Yekî tirk bê ez tirk im, yekî ereb bê ez ereb im. Ev ne heram e. Lê got bê ez ê erqa min ji bayekî çêtir a. Tirkîtî ji erebîtiyê çêtir a, ereb ji tirka çêtir in, kurmanc ji tirka çêtir e, tirk ji kurmanca çêtir a. Ha ew heram e, ew guneh e. Lê eva ku niha gotine got got bê ê ku eslê xwe înkar bike ew ne ji min e na yanî ne ji meta min e ev gotineke wisa tune yanî lê belê însanekî ku eslê xwe înkar bike yanî çawa Esil înkarkirin ev e yanî. Mesela bavê xwe înkar bike ev ne bavê min e. Ê ana yekî ku kurmanc bê. Bavê wî kurmanc e. Ew jî kurmanc e bê ne ne kurmanc im. Ya weke got bê ne ji vî bavê xwe me. Eva bû guneh yani ev tişekî guneha. Erê. Lê belê ev gotina ku bê wela ne ji me ye, ev gotin gotina ke wilo Pêxember aleyhissalatu vesselam negotiye yanî. Erê. Êdî niha di dinyayê de zimanê hemû kesî serbest e. Zimanê hemû kesî serbest e ê Kurda tenê ne serbest e. Yanî çira ne serbest e? Halo li mala xwe em bi Kurdî biştexilin serbest e yanî. Kes ji vê re tiştekî nabêjin. Lê weke hemû kesî zimanê kurdî nebûye zimanê nivîsandinê û xwendinê û mektebê û perwerde û eğîtîmê. Got ez dawa zimanê xwe bikim ya ew dibê tu ixçîtiyê dikî. Kura ne ixçîtiyê ya. Yani ez bê bila zimanê min jî weke va zimanê dinê serbest bê. Ew ne ırkçîtî ya. Ew ne nîjadperestî ye, ne asabiyet e. Kerem kin. Tamam. Peygamber aleyhissalatü vesselam dibê ne Ereb ji Ecema çêtir e, ne Ecem ji Ereba çêtir e. Çêtirbûn bi çi ya? Bi teqwayê ya. Kî ji we bêtir teqwadar bê li cem Allah Teala yê herî qenc û bi qîmet ew e. Rabbê Alemê di sûretê Hucurat ayeta sêzdeha de dibê Ya eyuhennas gelî mirova înna xeleqnakum min zekerin û unsa Muheqeq me we ji nêrekî û mêyekê me we xuliqandiye yanî me we hemû ji Adem û Hewa çêkiriye. Ve cealnakum şuuba ve qebaile me we kiriye şube şube û qebîle bi qebîle lî tearefû ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Îdî gelo yê herî qenc. Li cem Allah Teala kî ji we ya? Got inne ekremakum indallahi etqakum. Muhaqqaq qençtirê we li cem Allah Teala yê got bêtir teqwadar bê. Kî ji we bêhtir teqwadar bê ê qenc jî ew e. Yanî kî bêtir di riya Allah Teala de bê yê herî qenc ew e. Tamam. Kî bêtir bi dînê Îslamê ve yê girêdayî bê yê qenc ew e. Kî bêtir Îslamê dûrketî bê yê herî pîs ew e. Ku ereb jî bê ji dînê Îslamê dûrketî bê pîs e. Û ku kurmanc jî bê îngilîz jî bê ku î dînê Îslamê ve girêdayî bê ew ê qenc e. Merheba ser çavan. Kerem ke. Xalê Seyda merheba ji te re çaxê bara te bi xêr. Ser çavan kerem ke. Ka tu çawa baş hatî xoca? Baş baş neyse. Ez ê siwalekê ji te pirsim. Kerem ke. Birakê me mezin haya zilmtiyê li me dikir û payde li diya me da çû hecê jî heca xwe de dixwe de dît û goya dê li me helal ka ez dixwazim heca min qebûl bê diya min got la were malê ez li te helal nakim û payde ji wê de çû hat nava gundekî de li diya me da û zulmî kir û diya me vêga jî diya me nêzîkî 80 sal ya û birakî me dî jî eyn weke wî ya diya min wesiyeta xwe kiriye gotiye ez ne wesiyeta min sê we de bê go ev her du şexs werine ser cenazeyê min. Îca xwe tê go xwedênekê siba du siba diya me rehmet kir û ev şexs werin em nehêlin çawa ye xwe cem dixwazim tu ji me re bêjî. Na na yanî Ana gowlo wesiyet bike jî û ne mecbûr wê wesiyeta wê bêne cih. Ya go mir û şûn de yanî di vir de tu ne mecbûrî biya wê bikê. Yanî gava werê jî tu zerarek, tu gunehek li diya we jî nayê cih û li we jî nabê cih û li wa jî nabê. Heyra wela hê firset destê wa de ya. Bila herin dilê diya xwe xweş bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê xwelî li serê wî bê, hey pozê wî kesî bişewtê, hey pozê wî bi erdê ve bihekê, got bigihê dayika xwe û diya xwe û bavê xwe yekî ji her dua yan her duka yan yekî ji wa bi îxtiyarî bibînê û nekevê cennetê de. Hey pozê wî bişewtê. Yanî mana vê çi ya? Gava dê bavê miho bi îxtiyarî miho wa bibînê, qezenckirina cennetê jî zaf rehet a. Û qezençkirina cehenemê jî zaf rehet a. Gava tu dilê wa xweş bikê, tu wa qayîl bikê, înşallah ji te razî bin, Allah Teala jî wê ji te razî bê. Lê welehî got ji te narazî bin, Allah Teala jî ji mo narazî bê. Îdî heyrik bila vana tewbe bikin, xwe bavêjin, dest û ningê dayika xwe maç bikin û dilê wê xweş bikin. Îro firset heye, mo nizan em hemû em ê bimirin, lê mo nizanê kî yê beriya kê bimirê. Aha, êdî dayika we îxtiyar e. Mo nizanê hema bila herin, tobe bikin, dest û nigê wê maç kin, xwe pê bidin efûkirin, poşmaniya xwe bidin nîşandan wê înşallah dayika wan wê wan efû bike. Wala dünya dünya û alem ji re dibêje dibê dê keme wisa nîna û di heta di mehkemê de jî di mehkemê de jî diya me got ev kur ne ne weladê min ez wî hîç bi zeman efû nakim. Ê sebeb çi yanî çima halo yanî çima ev zaro ji diya xwe halo bûn yanî qey dê yanî neheqîqek li wa kiriya Qey dê çi ji wan kiriye yanî dê tiştekî nake yanî dê. Tiştek zane kiriye ê mezin ê mezin 55 sal ye vega di nava gundekî de di nava gundekî de di diya xwe da destê wê şikandin serê wê şikand cilê wê tev qetandin çarkayê qetand yanî zulmtî kir Kuran pekê me got tu çima tu sat kê te têr xwariye. Yanî ma ana sebeb çi yanî ma vê dê çi jê kiribû ku wilo lê har bû. Sebeb min û wî le ez wî melev dabû diyam got te qurbana xwe kir te wî kuşt gozê te jî kujim îca ame li dayika me jî dixê. Allah Allah. Ya ma ka çi bêjim ya di xwe teala wan hîdayet kê xwe teala wan hîdayet bikê. Amîn amîn Xwedê ji te razî bê. Ya dinya dinya xerab ye xerab ye. Ya yanî wele gunehekî mezin a eziyeta li dê bava ya ana em ê bêjin zulm te kir kir ew jî guneh a. Nehaqî te kir birayê te ya yanî şeqamek jî te xist bila nehaqî jî te bike tu karê wî efû bike. Ame bit ew jî zulma guneha lê wele îdî li dayika xwe wilo bikin ya gunehekî zeh zeh mezin a. Xwedê hê jî firset a. Firset destê wa de heya. Bila werin tewbe bikin, poşiman bibin. Ya Allah Allah çi bêjim ya, çi bêjim yani nizam ez ê çi bêjim. Tamam xwedê. Nizam ez ê çi. Xwe Teala Xwedê Teala wan hîdayet ke Xwedê aqil bide we ya. Amîn amîn amîn. Ya û bînin ez ya ê gelî temaşevan e ya ji dayikê xwe re qenc bin, ji dayikê xwe re baş bin. Pêxember aleyhissalatu vesselam yek ashabî tê balê dibe ya Resulê Xwedê ka ji min re bêje. Ê got bêhtir layîq e ku ez jê re qenciyê bikim, ez hevaltiyê pê re bikim, sohbeteke xweşik pê re bikim. Kî ya? Gotiye dayika te ya. Ê gotiye piştî wê re gotiye dayika te. Ê gotiye piştî wê re gotiye dayika te. Sê neqla ser hev pirsiya, her sê neqla gotiye dayik, dayika te. Cara çara dîsa pirsiya gotiye bavê te. Medine sê neqla ser hev ser hev behsa dayikê kir. Cara çara got bavê te. Ya subhanallah zarokek çawa hal û diya xwe bike, bavê xwe bike. Ê gelo vî dê û bavî meyl kirin navbera zarwê xwe de heta ku ev kîn û buxd çêbû. Walla na xalesê de hîç meyl û buxd çênebûya. Birayê mezin bû barê malê xwe dabê hineka dabê dabê tew nedabê wayê dîdî hal û adiz bû bê. Ana xwe xalesê de tişekî wisa nîne. Bavê me zû rehmet kir, me weke dewsa bavî xwe lê dimeza me qedir dayê de me digot birayê me mezin e û me değer dayê de û peyda son sonê de ev wilo kir îca em jê çûn. Of of ma çi bêjim ma çi bêjim. Valla aqilê min hot sekinî. Hol na dibêne heyîrî ya. Ana li te xist li te xist normal e. Tu birayê wî bavê weke birayê mezin jî çûna bavê Mihûdê ye. Yani bê sûc û sebeb jî bêt yanî tamam zulm e guneh e lê mo karê behsênê çavê xwe jê re bigire birayê te yî mezin e di çûna bavê te de ye. Lê belê çawa li dayika xwe dixe ya û aqilê min vê dê nagire ya. Xwedê min re bistîne. Ê de Xwedê wî hîdayet ke. Xwedê Teala wan hîdayet. Amin. Xwedê te razî bê rehmet li te hocam. Ê de baş e. Hadi bi xatirê te şahadete min xwe. Belê heyrek ji dayikê xwe re baş bin. Ji dê bavê xwe re baş bin. Em bê çi Murad kamera Murad. Merhaba Eşref Seyda. Merhaba Serçam. Cennet çi pirsî cennet? Cennet heyra pirsa xwe bikan. Kerem kan. Kerem çitke çay Seyda. Baş im canê te sar. Mamê çawa kiniya? Mamê çawa? Seyda Xwedê em jî şvertiyê dikin. Ez û camêrekî dîne lê îro meşxur caniye înate dihsa. Cih nade heqlî yan cih nade. Mula tu ro henekê xwe bidîn dike yanî. Heyra insanê cahil helbet wê henekê xwe İslamê bikin. Kam çawa? Lê Xwedê. Ya pirsa hevalê me jî te heye. Bên ha pirsê. Ya kerem Seda merhaba işte. Merhaba Ben Serçam. çavê bak. Baş in yan sabe. Xwedê Seda Ev te takip ke te meyzên tiştê te dibêje hemû rast in. Vece vî zamanî hingî milat ne baş bû tiştê rast mod bêje el hesaba wan e. Bêje mala tiştê ne rast bêje. Min got mala tiştê rast bêje. Adam ez darî te takip dikim. Azê te hemû hemû tu rast bêje. Tişta Kur'anê gotî pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem tu tişta dibêje. Ma ne qasa tişta rastî mo bêje. Vece tişta rast tişta rastî mo bêje hesaba milat nayê bêje mana riza çawa. Ma ne sunce ma. Sunce milat. Ma ula ne ula. Belê xebera te. Erê. Hocam te guhdarî dikin wadê te timam wadê te xweş seyda Xwedê Xwedê ji te razî be. Allah ji we jî razî be. Allah Teala ji me te de razî be. Eyvallah. Veca ev hevalê min jî seyda. Ew Ey. ew jî ne şwêtiye ew jî şwêtiye dike. Ewilî mala bû veca te ji malatiyê qere min got çima te te ji malatiyê qere. Tamam tu şêrtiyê jî dikê dîsa mêja xwe bike ya xwedayê xwe de veca dev jê qere. Ka tu çi heqê wî te dibêjî. Mal me jî nakê. Mal me jî nakê bi yek carê xwe jê jê xwe dikiriye. Ana te got malatî yanî çilo malatî kiriye yanî xwendiya çilo xwendiya. Bêje yanî bila wî ji te re bêje yanî çawa malatî dikir. Digot ne malayên mêja xwe dikir di rêya xwedayê xwe de bû. Ana bi mêjê yanî malatî Ama ku yek li mêjê bikê nabê mala çiwa xwendiye medresa feqetî çiwa medresa erebî xwendiya. Kebla ji te re bêjê. Te ça dayî digot mala digot te. Ya wilo digotin. Digot qey mêjê xwe dikir di rêya xwedê de digot te mala bêje. Berê mêja xwe kiriya berê în mêşker bûye xelkê jê re gotiye mala mala. Ne mala tiyê kî. Ana li welatê Tirka jî min got li welatê Tirka jî wilo ye got hema yek li mêj bikê jê re dibê mala. Ama got li mêj bikê. Got li mêj bikê jê dibê mala. Ma wilo malatî çênabê kî. Ne wilo çênabê xwe birê te çênabe veja ma çima te ji mêjê xwe dikare vê fêm nakim. Min eger dîsa mêjê xwe. Mêja xwe bike mêja xwe bike. Erê. Em wê dibêjin de. Erê erê Seyda. De baş e bilan mêja xwe bike wala li mêj farza. Seyda damî te takîp dikim navê Muhammed Zeke. Baş e ser çavê min re ene û sanen baş e. Navê te zaf keyfa min ji were te dewam lî te dihesênim ya. Xwedê ji razî bî. Erê Xwedê Xwedê camêroke te ser serê me zaf ke inşallah. Xwedê ji razî bî ser çavê min re ene û Xwedê de. Ene ser çavê min re oxir bî. Xwedê bila Oğur be ser çavê min. Şêx Mus. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba xalo. Ez tî Xelîlî ez jî dêwanî ma. Ser çavanê we sanen belê ser çavê min ene we sanen. Xelîlî nelo. Min got Xelîlî. Belê. Ser çavê min ser serê. Xalê mala min got çi bêjim. Ya te te li ba me li Cizîrê li Misêbînê ewqa zarok şewitandin û û avka çik kirin çima hûn rojekî behsa tiştekî wilo nakin behsa zilmê nakin hûn behsa Hero însana dikujin a misilmanê me hero li ba da zilmê li însana dikin. Ma çima wisa tiştê wilo neştexil kî bê yanî ne goş bonî vê sîstemê jî. Însanê me şewitandin li wa da. Li Cizîrê jî li Misêbînê jî me nadibe ez ji dêwanî me navê Bozoyê jî navê xwe ji te re bêjim. Ser va tiştê halo jî bêjin ser zilmê jî bêjin miletê xwe jî aydınlatmış bikin. Belê. Ma ne wilo ye xalê mala. Xwedê Teala gotiya, Xwedê Teala hûn dîndarên gerek insanekî zulmê bikin hûn behsa zulmê bikin. Em wa jî min got em wa jî dibêjin me gotiya. Ma dizanê ku me negotiya. İnsana naçim alpê malayê wal mêj nakim. Ma dizanê ku me negotiya. Ma dizanê ku me negotiya. Ma dizanê ku em nabêjin. Rojekî ba insana negotiya bila Allah bu ateşe bir su döksün. Erê gotin çawa Erê berê gotin. Erê wê me dibêjin ew nabêjin malayê we nabêjin. Ya nabê ma ez çi bikim? Erê bêje ez xwe re duşimî jû pê wan mala min got mêj nabê nema pê li wan mêj dikim. Malayê me dibêjin malayê me em nabêjin malayê me ez hatime Kerboran jî çima yani başka çi dibêjim ez nizanim kî xalê mala wallahi Dilê me çewtê, çika me çewtê ser bayî yanî bila kî bê. Tamam çare çi ye? Çare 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 çare. Çareserî çi ye? Çareseriya vî işî çi ye? Çare wî çareserî dibê em hemî bibne yek. Em bibne ser qarşê vê zulmê em derkevin bila kî bê yanî. Em qarşê hemî tiştê derkevin em tişta çareserî nava. Hazretî Hazretî Hemza wextê ku di wa gawira de dikeve hepsê de min filîmê dimezan wa gawira rehîn digirê û tê ku wa digirê tu careke dî dibêjê wa yek ji wa kelepçe dike yê balê dibê wa kelepçeya wa dibê veke dibê bi çilo bimeşî bila ew jî wilo bi te re bimeşin. A ew nake misilman in. Ew misilmanê vêga misilmanê ne vêga wan behsa çikê dikin û behsa Erê em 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 ji dîn soz Çareserî guhê xwe bide min guhê xwe bide min. Heta ku İslam nebe hakim, heta ku İslam newê qanûna Allah Teala Qur'ana pîroz nebe anayasa dewletê, heta ku em Kurd û Tirk û Ereb heta ku em xwe bi İslamê ve girê nedin, em Qur'anê di nava xwe de nekine hakim, ev şer û pevçûn ji nava me xilas nabe û dernakeve. Aynen wilo. Heta em nebine yek em ê her nû yek û yek. Nego em ji kurmanca tenê re. Na na. İslam, İslam go newê. Ana Kurdê dünyayê, Kurdê dünyayê. Zulm el-Kube gerek em qarşı. Şedir ka goy xwe bimilo. Go Kurdê dünyayê hemû bibine yek. Lê go ne bi İslamê ve girêdayî bin. Dîsa ev şer xilas nabê. Erê wulê xalo ama ew ê İslamê jî muad bîn ba ma tit ez Kerboran ma ama ez jî Kerboranî me vêga mala min Kerboran lê ev 35 salê me Stenbolê ma. Mala min jî serê dehlê ya. Ez vênekê ji te re bêjim. Yanî mana misilmanan bînin bê misilman çi dikine ji me ji misilmanan. Misilman bê çawa ya dewlet Kuro ma dewlet dewleta İslamê lo dewleta layıqlıqê lo. Erê. Dewlet ne dewleta İslamê. Dewlet ne dewleta İslamê lo. Dewlet jî ne ya İslamê ye û partî jî ne ya İslamê ye. Her du jî ne yê İslamê ne, layıqlık û demokrasî ne. Em ne behsa çikê dikin. Mezê ne ew belediye başkanê Tuncelî tu zanê. Ew ê got bê komûnîst e. Em hemî evdê xwe dêne. Pulê me jî, gawirê çikê me jî her kesekî wê gunê xwe kişênê. Ez mêja xwe jî dikim û rojiya xwe jî dikim li hemdê Xwedê. Ez misilman im û elhamdulillah Xwedê kir ku ez misilman im jî. Ama ev misilman ew belediye başkanê Tuncelî tu dibînê ne lo bê çi xerc dike debê belediya xwe vedinivîsê. Diçe ji miletê xwe re cot dike. Quruşekî heram naxwe û ev a misilmanê vêga mezêne. Bê çawa heqê însanan dixwin 20 milyona. Tamam İslam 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 bê tiştî dixwaze lê belê biya İslamê nakin mam çi bikin? Ew ew hemî na vêga tu wilo dibêje xalo ev dewletê Ewropa birayê min jî li Ewropa ya. Ev birayê min digot min digot go ev miletê gawir go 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 misilman bana digo %99ê we digo yê çûbene cinetê. Pîsîtî nava de nîna heqê însana naxwin zomê nakin însan aqilî nava de heye. Aha ê ji bo wilo va dinyaya wa xweş a. Ê tamam dinyaya xwe xweş derbas dikin. Em jî ev cezayê me ya. Tamam. Ana ne suncê İslamê. Tamam ne suncê İslamê lo. Waflê dora me ez hatime midyadê wafla her rojî îftar dana misilmana. Rojekî va misilmanê me demikê jî dana wafla. Koro tamam tamam deka fatê te lo. Erê lo. Erê ma êdî suncê İslamê ya. Ana ê ma İslamê gotiye te here zulmê bike. Ma İslam dibêje here xelkê bikuje. Na. Yani ev devlet ne, millet ne Müslüman ki yani. Millet yani bi nav tiştekî Müslüman û xilas yani. Tamam yani dewletê Avrupayê tamam di nav xwe de edaletê pêk tênin. Lê li derve edaletê pêk nayênin. Dewletê Avrupayê nava xwe xira nakê. Nava xwe şer û pevçûngê çê nakê. Nava xwe mala xwe xira nakê. Lê dewletê Avrupayê kafir Rojhilata Navîn herbê û kuştinê û qetilê û fitneyiyê jê xilas nakin. Îro ev fitna îro di nava Rojhilata Navîn de ye hemû Teliya kafira û Ewropayê û Amerîka û Îsraîl tê de heye. Em xwe bi xwe jî em e nat ser rêna. Em xwe bi xwe jî Allah Teala em berdane hev. Lê kafir jî Mossadê ser serê me kirina mane ev Ewropa û Amerîka û Îsraîl va qas sîlahê xwe va sîlahê giran mane ew çêdikin. Va sîlaha didina va miletê Rojhilata Navîn û hevdû pê didine kuştin, pev didine kuştin. Erê. Em jî gom em bi Kur'anê ve girêdayî vane ev zulm me lev nedike. Müslüman ji bo ku me dev ji Kur'anê berdaye îdî Allah Teala me pev ceza dike tamam. Ayaz. Ayaz. Seyda. Selam kam. Merhaba. Merhaba. Ya pirseka mişte heya. Selam kam. Ya û niha careke dî ji ez te re ştexilîm wilo pirsine min hebûn lê carna gom ho pirsekê ji te dike got ne hesabê te be dibe teq tim ho jê tavê jî. Erê wallah. Neqla dî ji min pirsek ji te kir hesabê te nehate got tereq te Nayê bîra min, nayê bîra min ka bêje got li hesabê min were ez ê bê erê ne li hesabê min bê ez cewab nadim. Ya halo weke halo min got min got mesela got te got te got ev genc hatina hatina va bajara bajar xira kirin vir de wir de te Onda ka behsê Ama nayê hesabê min. Ez ê dîsa bikim. Ay, ay. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Derkeme derve gelî temaşevana. Em derkeme derve. Abi ki. Gelî temaşevana. Û gelî temaşevana. Gelî temaşevana. Gelî temaşevana. Gelî temaşevana. Em ê derve na. Aha. Yay temaşevanan gundê Xelîla ji xwe re mêzênin. Ji xwe re gundê Xelîla bibînin. Gundê Xelîla gundekî xweş e. Yani di dünyayê de gundê hanê nînin ha. Aha, tamam. Em berê kamerayê çilo dizîvirînin. Heh. هذا شغل خلينا ميزين آه. هذا شغل خلينا ميزين عشان هذا شغل خلينا ميزين هذا شغل خلينا ميزين شغل خلينا ميزين قال ما شاء الله آه. آه. Şola li gundê Xelîla mêzên bê çi gund e maşallah. Di dinyayê de gundekî halo nîne. Amanê Weysel bila. Amanê Weysel. Selamu aleykum Seydayê Delal. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa yî, tu baş î? Başım canım. Kama ev Amına Lokmano başım. ew ew Lokmanoyî û ew yê din ev çi xebera didin vana qey ji ber xwe fedî nakin ya. Kiya? Ewanek xebera didin lo. Nizanim kîne ona. Ew çi wana fedî nakin çi insan ber xwe nakeve ya. Ya wana ne hesabê te lê ne nere. Ya te çi xebera didin tu? Ka duruma te çawa yî? Duruma te baş e? Baş e selametiye. Yani kesan. Xwedê min îro min got- hîn do min got telefonî te bikim. Min got zê do telefonî te bikim. Îca min got min lê neriyana tu canlî yayînê dê. Min got me mil vira me canlê me pêr peyvin bîskê. Seyda ew pîska dinê yekî min li hevkî çîka te godarî kir yekî pirsek ji te kir ser şixul. Mirî got ev pîrek û zilam em nav hev dişixulin te yê nava erdayî do. Erê. Îca ez dixwazim kî tu zanî çawa Seyda ana şertê dinyayê pir giran bûye. Yani şertê dinyayê pir giran e. Îro qîz û xort temam giş na hev dişixulin. Her kes mesela êvarî tê mala xwe, her kes mala wan ayrî yani. Ê tu vê ne vê per jî peyvin, wê ba hevdû jî kin, wê wa jî bibe. Çünkü şert giran bûye qurban, şert giran bûye. Îca vana ne mewzu basin. Millet de ji van van tiştana tu de ji ber de en tiştê basît ev tiştana ne. Millet de ji Kur'anê û artık nema do midî tew di çîkê midî li mektebekê li Tirkiye ha li Tirkiye. Midî Kur'anê davê hewa û peîna li Kur'anê dixe. Erê. Ya min vê sîstema min were dî ez gerçekten pir aciz ya min got ana kav çi ye çi meseleyê ye millet berê min li ku yî. Ê tu zanî? He qurban. Ana ew pehînê ku li Qur'anê dan ji me re zaf xerîb tê ne wilo tamam. Tiştekî ne baş e. He. Ê mane ev 100 sala 150 sala ku dewrim înqîlab li Qur'anê hatiye kirin. Hukmê Werî. Qur'anê betal bûye. Werî. Layıqlık û demokrasî li anîn ji Fransayê. Û Werî. Qur'an şerîata Allah Teala îptal kirin. Ma ev jî ma ev ji vê pehîna ku lê xistine ma ne xirabtir e. Belê wallah werî. Wallah werî. Yani aynî ya. Mesela hukmê Qur'anê, qanûna Qur'anê îptal kirine. Em li ser wê naxeydin. Lê ku pehîn lê xistine em li ser wê dixeydin. La Tamam werî em ê li yani ser em ê em ê li ser em ê li ser pehînê jî xeydin. em ê ser bişî bixeydin. Aa, lê lê belê veya ku qanûna wê îptal kirine û layıqlık û demokrasî anîne şûna Qur'anê ha xetaya mezin ji xwe ji wir e. Îro ew za di wê mektebê de mane di wê eğitimê de derbas bûn. Kê wa ew zarokanî wê derecê? Suncê wê dewletê ya, suncê wê layıqlık û demokrasiyê ya. Seyda bina elvê dira elvê batiyê min elvê elvê malîsa min. Ez carna ji Tirkê vir dibêm Tirkê vir. Ez bêm ya ana ka em ê ka em ê em ê heqîqetê peyvin em ê heqîqetê peyvin û li vê belgê hûn sê salat bin bayraxa Yunan neman dibê belê. Peki Şeyh Allah beyte Resulallah ve la havle ve la kuvvet. Merim. Zeka min got ez ê ez ê weşanê bigirim. Erê erê paşê em ê va ezana şerîf va xwendin ne caiz em bipeyivin. Ha zeka bi xatirê wa. Erê aleykum Xwedê selam. rehetiyê bidê. Xwedê ji me bişa razî be. Ne çawa.